بریارە ئیرۆ دەمژمێر هەفتێ ئێوارێ بێدەما باژارێ هەولێرە پایتەختە کوردستانê lê bajarê Sûdçiyê Rûsyê lûtka sê Elî di navbera Vladimir Putin serokê Rûsya û Hesan Rohanî serokê Îranê û Recep Tayyip Erdogan serokê Tirkiye dest pê bike di lûtka Sûdçî de paşa roja Sûriyê wê bê gotûbêjkirin. Ev her du heftî bi heftiyên hestiyar û çarenivîs saz ji bo paşaroja Sûriyê têne binavkirin. Tê de lûtka Sûdçî û Kongrê Riyad dû tên li darxistin. Herwiha di 28 vê mehê de qonaxa yekem jêgera heştaniya danûstandinên Cinêv wê bê li darxistin û di duê meha bê de Kongrê Diyaloga Niştîmanî yê Sûriyê di heştê meha bê de qonaxa duwem jêgera heştaniya danûstandinên Cinêv wê bêne li darxistin. Ji ber giringiya van her du heftiyan duhê Donald Trump serokê Amerîka di rêya telefonê ve peywendiyê bi Vladimir Putin serokê Rûsya vekiriye û Trump got ku peywendiya wî li gel Putin gelek erênî bû yek demjimêr û nîvê dirêj kir û tê de bi awayekî ciddî behsa Sûriyê û çawaniya cihkirina aştiyê lê wî welatî hate kirin. Ji aliyê xwe ve jî Vladimir Putin serokê Rûsya ji bo krîza Sûriyê di rêya telefonê ve peywendî bi Şah Selman bin Abdulezîz Şahê Siûdiyê kir û pêştira peywendî bi Abdulfettah Es-Sîsî serokê welatê Misr û Binyamin Netanyahu serokwezîrên İsraîlê kir. Putin di peywendiya xwe de li gel Şahê Siûdiyê gotûbêjiya dîtina çarçoveyekê ji bo gihiştin bi çareseriyeke herdem û dadperwarane li Sûriyê kir. Kremlîna Rûsyê de daxuyaniyekê de eşkere kir ku Vladimir Putin serokê Rûsya, Abdulfettah Es-Sîsî serokê Misr ji dawîn pêşatên Sûriyê pêşbîniyên Rûsya ji bo Sûriyê kir. Herwiha Kremlîna Rûsyê eşkere kir ku Putin di rêya telefonê ve peywendî bi Şêx Temîm bin Hemed Al Sanî mîrê Qetar ve kiriye û lê gel wî rewşa rojhalata navîn bi giştî û kendavê rewşa Sûriyê bi taybetî rûbirûbûna tîrorê gotûbêj kir û herwiha Putin mîrê Qetar ji amadekariyên lûtka Sûdçî agadar kir. Berî destpêkirina lûtka Sûdçî serokên Rûsya û Tirkiye û Îran çend civîneke dualî weke amadekarî ji bo lûtka sê Elî li darxistin û dê wan civînan de gotûbêjiya çawaniya gihiştin bi rêkeftinekê ji bo paşaroja Sûriyê kirin û dê taybetî piştî ku rêkxistiya tîroristiya Daişê ji navbirina yek carî nêzik bûye. Ji aliyê xwe ve jî Recep Tayyip Erdogan serokê Tirkiye ragihand ku her sê welatên gerentîdar ji bo agirbesta Sûriyê wê lotkeyeke çarenivîs saz ji bo Sûriyê li dar bixin û got jî ku pêşatên Sûriyê û Iraqê wekirin ku Tirkiye lê dûv çareseriyekê bigerê. Herwiha Erdogan amaje bi pêşveçûnên peywendiyên Tirkiye û Rûsya da û dilxweşiya xwe ji bo vê çendê nîşan da. Erdogan destxweşî li Îranê kir ku giringî bi dozên hestiyar ku peywendiya wan bi Tirkiye ve heye daye. Ji aliyê xwe ve jî İbrahim Kalin berdevkê serokatiya Tirkiye got ku lûtka Sûdçî wê hengavên ku pêwîstin ji bo deverên kêmkirina astêşerbêne avêtin wê gotûbêj bike. Herwiha wê çawaniya dîtina rolê de danûstandinên Cinêfê de gotûbêj bike. Hevdem li gel destpêkirina Kongrê Riyad û Rûsya şanderê xwe taybet ji bo amedebûnê lê Kongrê Riyad şanda bajarê Riyada paytexta Erebistana Siûdiye. Serokatiya erkana artêşa Tirkiye eşkere kir ku serokên erkanên artêşên Rûsya û Îran û Tirkiye lê Sûdçî civiyan û plan ji bo rûbirûbûna tîrorê bi awayekî hevbeş li Sûriyê darêştin.